Bi hezaran şêniyên bajarê Qamişlo jî salvegera damezrandina PKK'ê bi girseyeke mezin pîroz kirin. Pîrozbahî li Parka Azadî ya li taxa Hilêliyê hate lidarxistin. Di şahiya pîrozbahiyê de salvegera damezrandina PKK'ê li Rêber Apo û welatparêzan hate pîrozkirin. Her wiha hate diyarkirin ku bi PKK'ê re gelê Kurd doza bi hezarê salan a koletiyê rakir û rêya berxwedan, têkoşîn û rêxistinê hilbijart. Piştî axaftinan komên stran û govendê berhemên xwe pêşkêş kirin. Her wiha hunermend Nisrîn Botan û Hesen Dêrkî jî stran gotin. Parka Azadî ya li taxa Hilêliyê bi boneya salvegera 45an a damezrandina PKK'ê hate vekirin. Damezrandina vê partiyê li hemû gelê bindest pîroz dikin. Pkk şeref e, pkk namûs e, pkk hêvî ye, pkk ew Çi kesê di bin zilm û zorê de pkk xwediyê wê ye. Ji ber ku pkk bû hêviya gelê Kurd û Kurdistanê ji tunebûnê hebû çêkir. Pkk hêviya hemê nifşê me pêşerojê ye ku bigihên azadiya xwe û nasnamekê azad û alîgeriyeke azad ser Kurdistaneke demokrat û jiyanek hevbeş. Em wê boneyê Em vê parka a wek dibê bexçê azadiyê a vebûyê bi damezrandina Partiya Karkerê Kurdistanê em pîroz dikin li gelê herêmê bi giştî. Em ji hefta îro bûne heftê melyon. Êdî Erdogan çi bike nema karibe me. Îro em ji Newrozekê bêtir li vir in sersala xwe pîroz dikin. Giş bi xêra Felsefa Rêber Apo, biçûk û mezinê miletê Kurd, miletê Ereb, miletê Siryan, heçê di Rojava de, heçê di Şerq û Şîmalê Sûriya de, îro em vê roja pîroz li tev da pîroz dikin.